Ev kesê ku çekdarekî bi ser partiya PYDê ve dikuje û keçeke YPJê eşkence dike, heman ev çekdar e ku beriya demekî beşdarî cenazeya çekdarên YPKê bûye. Cemîl Seîd Kermo yek ji çekdarên Hêza Sûriya Demokratîk e ku niha PYDê beşek ji wê hêzê ye. Tevî ku Cemîl Kermo ji pêkhateya Ereb e, lê dihat naskirin bi navê Heval Cemîl û yek ji kesên cihê baweriyê di nava çekdarên PYDê de bû. Di vê vîdeoyê de tê xuyakirin ku Cemîl Kermo çekdarekê PYDê dikuje û keçeke YPJê jî eşkence dike. Ji ber namayîşkirina çekdarên PYDê ji termê grûpên îslamî li bajarê Efrînê. Li ser vê vîdeoyê Desteya Bergirî û Parastina Xweseriya bi ser PYDê ve li bajarê Efrînê daxuyaniyek belav kir û tê de ev vîdeo red kir. Di wê daxuyaniyê de hatiye ku ev vîdeo şanoyek e ji artêşa Şemal ji bo moralê çekdarên me qelis bike. Lê ji alîkî din ve Cemîl Kermo yê ku bi vê operasyonê rabûyî di hevdîtinekî de ev vîdeo piştrast kir û dibêje ku ev operasyon tolhildanek e ji bo kuştiyên Eyn Deqna û yên Hemayê. تمكنا من القيام بعدة عمليات وليس هذه العملية فقط ونشكر الله الذي كان خير معينا لنا. أولا هذه العملية كانت منذ حوالي 3 أو 4 أيام قمنا باستدراج المدعو المساعد الأول أبو عصام. Me ne tenê ev operasyon pêk anî, me gelek operasyon li bajarê Efrînê li dijî PYDê kirine. Musaed Ewel Ebû Îsam û serkirdeya bi navê Şêrîn ku yek ji endamên Komîta Gelêrî ye di gelek şeran de beşdar bûn ku yek ji wan şerê Dêr el Meella li bajarê Hemayê bû. Şêrîn gelekî baweriya wê li min dihat. Lewma behsa ziyanên gelek şeran ji min re dikir. Min ew her du kes birin deverekî bi hênceta ku gelek kelûpel li cem min hene û min ew kuştin. Û niha jî şanên razayî yên me di nav PYDê de hene. Tevî ku hejmareke mezin ji pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê hatine perwerdekirin û beşdarî gelek operasyon û şerên mezin bûne. Lê ta niha çekdarên PYDê bi şirîkatiya wan qebûl nabin û ereban tevlî xwe dikin. Lewma di navbera her dem û demekî de hin ji wan çekdaran li PYDê xayîn derdikevin. Lê PYDê vê yekê eşkere nake, ji bo qelisbûna xwe diyar neke û li ser desthilata xwe ya tek alî li Rojavayê Kurdistanê bimîne. Helebçe Sedûn, art.